Ji Hêjayê Ebdulsemed Xelef Biro, siyasetmedar ji Qamişloyê dipirsim. Hêjayê Ebdulsemed tu bi xêr hatiyê Kurdistan 24. Vê êvarê biryara Serokwezîran Mesrûr Barzanî digel Wezîrê Derve yê Sûriye Esad Şêbanî çawaniya parastina maf û destkeftên Kurdan di Sûriyeyê de gotûbêj biket. Hîn çaverê çi dikin? Belê diyar e ji xwe ku ji destpêka krîza Sûrî de Serok Barzanî li kêleka miletê Sûrî tevayî, kêleka Encûmena Niştimanî Kurdî Kurda sekinî û gelek hewldan kirin û rêkeftinê ku çêbûn Hewlêra Bilheqatê her her dixwest Kurd bi yek helwestê bin, yek rêzî bin, mafê miletê xwe pêk bînin. Di vê dema dawî de piştî roxandina rejîma sitimkar a Bişar Esed, careke din Serok Barzanî derbas bû bi dengê xwe alîkariya hevbendiya niştimanî got sê yek rêzî û yek Kurda bikin karibin yek şandê danûstandinê bikin. Belê. Hêjaya Ebdulsemed, hinekî dengê te qut dibe lê dixwazim vê pirsê bi derfet bibînim heta ku hûn nizanim pirsgirêk ji ba hewayê bawerim çareser bikin. Wekî me got yanî dihî belkî hewa gulê bibît jî yanî Esad Şêbanî dibêjîtin mafên Kurdan di destûra nû ya Sûriya de dê parastî bin. Kurd wekî hemî pêkhateyên dî di Sûriya nû de dê xwe rehet hîs bikin. Dê bigehine mafên xwe. Ji ber rejêma Esed zulmeke zêde li wa kiriye. Bo garantîkirina mafên Kurdan hewldanên bê navberên serkirdayetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê hîn çawa dinirxînin, dikare çi rolekî bigêrin? Belê rola serkirdayetiya Kurdistanê rolek Dil û mezin û xwedî rêz in bi nav hêzên navdewletî de, nav hevpeymaniyê de jî. Ji ber wilo jî ew serdana Wala bawer ke ez te fêm nakem hêja Abdulsamed. Min dixwest ez axiftinên hewe bi temamî werbigirim, nerîna hewe bistînim lê dengê te wisa qut dibe bawer bike kes jê fêm nake. Lêborîna xwe dixwazim hêjaya Ebdulsemed Gelek spas deng Tu her hebî gelek spas. Îşallah derfetekê din de em ê dîsa nerîna hewe bistînin ser vê mijarê.